Kurd dibêjin bila, yanî pend dibêje, bila dola min law be, bila kirasê min caw be. Aha. Xuyayê eva gotî pir dewlemend e mamoste, caw mam giş caw li xwe dikin. Ekê xuyayê vê herîr lê ya hevirmêş wek dibêjin, heya gotî bera caw be. Ca li vê dekê wek dibê çîkek me heye, mersela tu zanê wek wek dibê Kulturê me û çîkê me dibêje ino mersela jin û mêr û jin û û di îslamê de jî dibêje dibê meselen nîsa û qewamûne ala rîcal ya meselen dibê para di jina bi الرجال قوامون على النساء para dimê di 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 par a lawin parek a qîzêyê ji mîras û ji tiştê wilo rast e ev penda hanê ino No ez dixwazim wek dibê çîka min law be û û ne keç be lê bes welleh ez ez vê çîkê dixwazim wek dibê nifşê menî nih pê bînin bes ke bihêlin wek nuqtak nexweş di kultura me de no biner berê wilo bû ana em hevqasî pêş ketine em ana li cem e keçik û law wek hev e. Jin û law cema wek hev e, zilam û pîrek cema yek e. Ji bela ku em dibînin vî wextî divê ez ê çîkek din ji te re bêjim. Te wêya pirtûka xwe nivisandiye, te gotiye şêr şêr e çi cin e çi mêr e. Ez ê yekê lê vegerînim ca. Ji bela ku ez ne vê pendê re me. Tevê no min ji te re çî kir jî no Yani wek dibe bera lawkê me, bera tiştê xilfeta min wek dibêje, bera dola me law be û heta ev kirasê ev cilê li ser min ti bera tune be.